Cîgirê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Rêzdar Hesen Koçer tevlî bernameyekî taybet ya kanala me Ronahî TV bû û geşedanên heyî nirxandin bînerên me. Hesen Koçer diyar kir ku banga aşîtî û civaka demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan nexşeriya Rojhilata Navîn e. Hesen Koçer dibêje ku divê şêwazê heyî yê têkoşînê li gorî civaka demokratîk be. Ne tenê ew, ev yek jî got ku piştî biryarên Kongreya Dozdemîn ya PKK'ê êdî tu hincetên dagirkeriya Tirkiyê nemane ku li Sûriyê û Iraqê bimîne. Li hêlekî din jî ev xal anî ziman ku îro roj desthilata Şamê siyaseta yek rengî ferz dike û ev yek nayê qebûlkirin. Niha ev bangewaziya Rêber Apo ji bo aştî û civaka demokratîk rastî jî bangewazîkî dîrokî em şîrove dikin. Ew em karibe bijî xerîta rê ji bo pirsgirêkên Rojhilata Navîn giştî, ji bo pirsgirêka Kurd taybet xerîtekî rê da çêkirin. Xerîtekî rê nuh di Rojhilata Navîn de da çêkirin, heta ez dikarim bêjim cîhanê de da çêkirin. Civaka me gereke baş tê bigihêje. Lazim e em wisa fam bikin. Ne mîrasê dîrokî yê ku berxwedan û bi hezara şehîd hatin danîn, ev ev bangewazî dest pê kir. Êdî Rêber Apo temamen xeta pradîgma nû ya li ser esasê netewa demokratîk, li ser esasê civaka demokratîk wê çawa pratîk bike, wê çawa pratîk bike, wê çawa şêwazê wê nû deyne, li ser wî esasî ev bangewazî kiriye. Şêwazê tekoşînê hat guherandin. Lazim e wisa fam bikin. Yanî şêwazê tekoşînê êdî gorî salên heftiya nabe. Salê heftiya de ev hereket hat avakirin. Vejînekî mezin nêv Kurda de da çêkirin, vejînekî netewî da çêkirin, vejînekî zanebîna siyasî da çêkirin, zanebînekî netewî da çêkirin. Êdî pêvajoya azadiya û sîstemekî civaka demokratîk lazim e. Niha qast aştî û civaka demokratîk çi ye? Êdî şêwazê şerê çekdarî tu nikare civakbûnê pêş bixî. Gereke şerê çekdarî wek parastin tenê bê hesab bê hesibandin. Sebeb ne serkeftina eskerî ye. Serkeftina felsefî lazim e. Serkeftina siyasî lazim e. Serkeftina rêxistinî lazim e. Lazim e civaka me vê baş tê bigihêje. Û Rêber Apo ev şêwaze esas girt. Na bandora bangawaziya Rêbertiyê û helkirina partiyê bandorekî cidî li ser Rojava dike. Çira? Çimkî sîstema Rojava li ser esasê felsefa Rêber Apo hatiye avakirin. Û êrîşê dewleta Tirkî Yê ku nehişt pirsgirêka Sûrî bê çareserkirin heta niha jî nahê li bê çareserkirin dewleta Tirk e. Yeke eger em şîrove bikin tim û daîm dewleta Tirkî hêcet dikirin digotin li Şengalê pkk hê lama zêrîş dike. Rojava pkk hê lama zêrîş dike. Pkk hel bû ê. Demekî tu heger êrîş bike tu êrîşî li ser yanî nêta te ya berê ê belî bibe ê xuya bibe yani. Mesele ne pkk, mesele Kurd in. Ve ji bo yekê ev hecete jî rakir ji ortê. Ev hecete ji ortê rakir. Em cana dibêjin sîstema ne navendî di mana gelek jê mana fam dike ku parçebînê na. Ji bo çareserkirina xwecihiya demokratîk model em karin di gorî gorî rewşa Rojava, gorî rewşa Sûriye em karin çareser bikin. Feqet nîzîkbînên şaş hene. Yanî yan ez ê navendî bibim yan ez ê we tune bikim. Dewleta Tirkî dê hêcetê wê nemaye ne li Iraqê de û ne li Sûrî de. Ji ber çi re? Ji ber ku bi hêceta PKK digot ez li vir im û li wir im. Lazim e qerarê xwe bide yanî. Eger nêta wê ya xirab tune be. Eger nêta wî ya desthilatdariyê yê îhtîlalê va menatiqa va mentiqa bike nebe, lazim e ev zelal bibe. Kurd ne ne yê berê ne serê xwe bitewînin êdî. Siyasetê êdî dikin, quwetê xwe yê parastinê hene, felsefa xwe kî ya xwe nuh hene. Tevî di paradigma serok de felsefeyekî xwe nuh hene. Kurd karin her tiştî bikin. Ji bo ji bo cîrana, ji bo miletên hundir, ji bo hevgirtina miletê hundir rolekî pir dîrokî dileyîzin Kurd. Dijmintiya Bakur û Rojhilatê Sûrî kirin wê ne li salihê hikûmeta Şamê be yanî. Û tim û daîm derdikeve ser televîzyona îtîfaqa filan pêk naanîne îtîfaq we îtîfaq pêk naanîne. Em vê ji miletê xwe re bibêjin ji her kesî re dibêjim. Hikûmeta întîxalî îtîfaqa pêk nayîne. Yanî çi îtîfaq çêdibe dewleta Tirkî mudaxile dibe. Meselen hikûmetek çêkirin bê Bakur Rojhilatê Sûrî. Destûrek çêkirin bê Bakur Rojhilatê Sûrî. Wîzareta berê dike bê kes. Ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî ne Elewî ne Dirzî ne yê dîtir tê de tune ne. Heta Siniyê mu'tedil yê ku ew hene tê de tune ne. Esasen destûra ku te çêkirî parçebînî çêdikî. Destûra te ji ber ku netewê dinê tê de tune ne. Gelê dîtir tê de tune ne. Herhalde gelê dîtir qebûl nakin yan. Ne tenê Kurd. Gelê mentiqî jî kes qebûl nake yan. Yanî şiklê dîtir navendî û mudaxelekirina va mentiqa bû gorî xwe û ji bo berjewendiyê hinek kes hinek kesa em ê negihijin pirsgirêkê çareser bikin. Gerekê em civakê esas bigirin. Tiştê ku ez dixwazim.